Selam, ez Mahmudum. Evin ku dixwazin fêrî bernameya Adobe Premiere Pro 2021 bibin, ev ders ji bo we ye. Em ê wê zanyariyên destpêkê de çawa projeyên nû çêkin û ew beşên nav bernameyê kêr çi tên em ê fêr bin. Adobe Premiere Pro bernameya çêkirina videoyê ye. Eger pêwîst be ji bo YouTube'ê an Instagram'ê yan jî klîp, reklam heta film çêkirin bê em dikarin be Adobe Premiere Pro çêkin. Gelek bernameyên çêkirina videoyê hene. Lêbelê Adobe Premiere Pro yê herî zêde bi kar tê dikin. Asan e û gelek rehet zanyarî li internetê dikarin bibînin û profesyonel e. Zêde serê we neîşînim û dest pê bikin. Bernameya Adobe Premiere Pro dema pê dikî, pencerekî vê şiklî tê ser şaşê me. New Project yani projeyê nû, an jî Open Project yani projeyên qedîm kevin dikarin ve bikin. Em ê New Project pêkin. Ji me navê projeyê dixwaze. Navê projeyê min ders 01 e û locationek yani navnîşanek diyar bikin nav kompîterê. Piştî navnîşanî projê jî diyar bû, OK bikin. Hewce nake destkariyên din bidin. Proje hazir e ji bo karkirin. Beşî serê dîzayna bername ji bo me hazir dike. Wekû editing yani çêkirina videoyê, color rengkirina videoyê, effect ev jî asantir bikarin panelê efektê bikarbînin, audio ji bo denge, grafik ji bo resme, caption ji bo jêrnûse yani nivîsên ser videoyê, assembly basittirîn dîzayna çêkirina videoyê, learning dersên Adobe Premiere Pro hene têde. Destpêkê editing ji bo me baştir e. Em hatin pencereyê yekem. Ew panel çend beş li nav de tê nîşankirin. Yekem beş source yani ew xemên projeyê em vê pencerê bibînin û tenê bikarin parçeyek nav de derexîn û bikarbînin. Effect control jî ew efektên me bikar aniye dikarin destkarî bikin û pêwîst bi biguherînin. Audio mixer jî ji bo kêm û zêdehiya deng em dikarin bibînin û pêwîst be destkarî bikin. Metadata navorokê projeyê nîşanî me dide. Ji bo destpêkê hewce nake bizanin û karbînin. Pencereyê duyem program yani ev projeyê me çi efekt me danîne, çi reng deng me bikar aniye, ser vê panelê em dibînin wek şaşeyê dawî ye. Ev pencere jî şeş heft beşan tê bikar anîn, balam ew ê ji bo me pêwîst du beşin. Ji bo destpêkê yên din em bikar nayînin. Ew ê ji bo me herî mühim pencereyî projekte. Hemû videoyên me, dengên me, an jî grafikên me em pêşî texin nav pencereyî projekt. Paşê ji bo çêkirina videoyê em bikar tînin. Yedin jî pencereyê efekt e. Ew efektên ji bo video an jî deng em bikar tînin nav vê pencereyê de ne. Pencereyên din niha pêwîst nake em bizanin û bikarbînin. Ew her du pencereyên mühim em bizanbin bes e. Beşî timeline jî wekî mencerekê xwardin e. Ji bo xwardin çi pêwîst be hazir dikin û davêjin nav de. Timeline jî ew videoyên me hilbijartiye bi sirê wext datînin û deng, reng, efekt çi pêwîst be bikar tînin û projeyê xwe xilas dikin. Ez naxwazim dersî yekem dirêjtir bikim. Dersê duyem em berdewam dibin.